Her kes dibêj dibê wexta em tên Qamişlo em nikarin dev jê berdin. Wilo ev çi taybetmendiyek wilo xweş di bajarê me de heye her kes nikare derkeve jê. Ez dibêjim ji ber ku bajarê her kesî ye. Yanî niha ne ji ber ku em cudatiyê têxin nav bajara rastî. Bes mesela Hesekî jî heye. Bes tu nikarî. Ev zehmet e. Ne wek Qamişlo. Ne wek Qamişlo ye. Yanî Şam heye û Qamişlo heye. Şam jî tu dibînim tu diçêyê tu dibê carek din jî herê. Ne wek Heleb e, ne wek xêrî wê ye. Bes tu tê Qamişlo eynî tişt taybet ku tu Kurd bi. Tu him kesên ku tu dibînin li derdora te giş Kurdî diaxivin. Çanda Kurdî heye. Kesan bi hev re têkiliyê wan xweş in. Fe ev bajarana taybetmendiyê wan hene ku yanî unsuriyetê tune yek bê erê yekina yanî cudatirî hemû bajara Qamişlo rastî nimûneyeke ji bo jiyana hevbeş ya ku tu dibîne yanî ez ji tecrûbeyê dibêjim di eynî taxê de Kurd û Ereb û Suryan bi hev re jiyan dikin bê bê pirsgirêk bê li hevdû binerin bê dijne te wekî din e. Na rastî dibînim bira wekî birayê hev wekî cîrantiya wan wekî biratiyê vê ne kesekî çê kir ev çê bû bi wan re bi xwe bi xwe çê bû. Ew dihêli ku kesên ku derve jî bên bibînin xwe tê dibînin yanî ne ne yekê xerîb jêr hatiye.